Sonra hanım gözünü aldık. Merhabalar. Beyefendi şu geçelim. Karşıya geçsek daha iyi olur mu? Una vita yani. Başım başım başım. Hadi bak. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Valla hadi abla. Ez ji bûna xwe erê kêfxweş im lê ji bûna hevalê xwe xemgîn im. Yanî du roj şûnde dîsa li dadgeha pêncemîn a cezayê giran a Amedê wê hevala me Dîcle Müftüoğlu doza wê were dîtin. Hêvîdar im ew jî bê berdan û di çardê mehê de jî yanî heftiyek pişt wê jî Sedat Yılmaz hevalê me yê kar dîsa edîtör û dostê min danişîna wî heye ew jî înşallah wê bê berdan. Ew piştî min bi du roja hatibûne girtin. Hêvîdar im ew jî serbest bêne berdan hinga wê hinekî din kêfa min zêdetir were lê wek min gava dijî got yanî di vê girtîgehê de ew qas tiştê ku hene mirov rast rast ji nêz ve şahid dibe wê bêhiqûqiyê dema meriv dibîne zêdetir meriv xemgîn dibe. Ez hêvîdar im di demeke kurt de hemû girtiyên azadiyê ku di pişt van dîwara de ne serbest bêne berdan. Wele tu sûceyî tune bû, wele rehmayî hebû, wele qenc bû, wele virê wî tune bûn. Yanî weke ew ka virnet kirin. Rast digot, bi rastî tişte bi rasta digot, bi rastî dikir. Û ev heşt meha bo şibe re dayî wî xistina hepsê. Xwedê heqê wî nehêle. Mehkemê beriya vê mehkemê mehkema wî ewil ji xwe em ew bûn dîsa me digot yanî wê kesin bê berdan ji ber ku ti sûc li serê tune bû taloq danê du meha sê meha teleme danê ji ber vê taloqa ku danê Hate îroj, îroj dîsa ew tanixê ku yanî derewkarê ku bi dest hineka hatiye amadekirin îfade li serê da. Mehkemê jî ji wa îfadînekê bawer nekir. Em li bendê bûn ku mehkema berî vêna bihata berdan ji ber ku tu sûcê wî tune bû. Her wiha ji ber kar û barê xwe yê rojnamegeriyê hatibû girtin. Bi rastî gelek hevalên me dinê jî bi heman rengî ji ber karê rojnamegeriyê hatine girtin. Lewra Bi pênc-şeş meha em jî li vê girtîgehê bûn û em jî ji ber karê rojnamegeriyê hatibûn girtin. Em lê dinerin ku hemû kesên ji ber karê xwe hatine girtin dawiya dawî tên berdan û ev derdikeve holê. Rojnamegerî, karê rojnamegeriyê ne sûc e û lazim e ku sûc jî neyê dîtin. Ger ku ji ber karê rojnameyê ber ger ku ji ber karê rojnamegeriyê girtin hebe jî Ev ne tiştekî kêmasiyekî rojnamegeran e, ev kêmasiya dewletê ye, ev kêmasiya dadgehê dadgehê û kêmasiya darazê ye. Ji bo navê em karê xwe serbilind in, em li pey şopa heqîqetê ne.